هەر یەک ژوان جاوەرەیە ڕزگاربوویەن خۆیە. لەناوەوەی ئۆتۆمبیلێدا 6 ڕزگاربووی تێدەنا. کێفخۆشی دەست پێ کرد. دەخیلژی لێ عاشقا دلێ خوا دگەرێ. هەم بێزایەکێ پشتی 9 ساڵان. تژی بیرکردن و دووربوونە. ژیانەکن و ژێ دەخیل و سامیێڕە دەست پێ کرد. جێواز جێ وان ساڵێن بۆری کەس و کارێن وان میناوان دڵخۆشن. ji ber ku herdû carên geştneyek û dî. Asîro gelekî kevxweşim heka bû 9 sala dîsa samiyan me vegeriha min gelek tev jî dît û elhemdulillah gelek îro gelek xweş e ji ber min dixîldî û ehlê xwe hemû dît. Li gel Samiya 5 rizgarbûyî dina. Ji herdan û girezêr û telbenat û solaxurt û girêne. Ev ji welatê Tirkiye hatine rizgarkirin. Bê çavên tijî rondik her yek ji wan di nava kesûkarên xwe de ye. Bi tiriya wan jî zimanê dayîkê nizanin. Ji ber zulma Daeş li wan kirî gelek e. بێزانین هاتن ku jimarek wa keç û jinak û ciyekî mueyen demil dest Cenabê Serokê Herêma Kurdistanê ku ew icraatê pîst hemû berrahat nekirin bo hindê ku îro bêne nav kesûkarê xwe de spas bo Xwedê ku niha ew her 6 kes ma teslîmê kesûkarê wan kirin înşaallah rojê dibê de Heya niha 1207 keç û jin hatine rizgarkirin. Her wisa hêşter 2687 kes bêserûşûn mayîne. Di nav wan de 1256 keç û jinin. Ji ber Daeş dirbaherî mezin lê keç û jinên êstiyan da li sala 2014. Heya niha nêzînga 2500 xizanên êzdî mîna dexê cavereya ku bidîtina kesûkarên xwe şa bibe. Hey sal derbas bûn û dexîl bo carayekê ye kêf xweşê dibîne ji ber ku delala dilê wî gehişte wî. Marşingalî Kurdistan 24 Dohok.